Renge bi çi awayekî qet ronî nebe. Belê tu rast dibêje em dê niha wî tiştê ku tu dibêjî bikin. Ev e polek zanistî ya online e bo zarokên vê sêwîxaneyê ku ji ber şerê Rûsya dijî Ukraynayê li gorê ye aware bûyne. Gelek êtîmxaneyên Ukrayna ji ber şerî hatine daxistin yan jî hatine veguhastin û jiyana zarokan têk daye ku tenê karmend çavdêriya wan dikin. Ji ber vê yekê grûpek zanayên Emrîkî projeyek bi navê Earthlings Hub çêkirîne bo harîkariya wan. Ev xwebexşe waneyên zanistî bi rêka înternetê didin da harîkariya hez û helwêsta wan bikin. Mamostaya zanistê û rahênera berê ya esmanan Julia Brodsky ev projeye dest pê kiriye. Dema ku şerî dest pê kirî, çend hefteyên destpêkê de her kes şok bû. Lê paşî me hezra xwe kir ku dayik û bav û zarok di çi rewşekê de derbas dibin. Çend giring bû bo wan da ku hest bi asayîbûnê bikin. Brodsky û hevalên xwe pêwîstiya wan bi mamostayan heye da ku harîkariya zarokên êtîm û sêwî bikin. Ji bo waneyên zanistî mamosta Alexander Karv jî hat da harîkariyê bike. Min kursekê dida ku em wisa nîşan bidin ku em di nava demê de geştê dikin û me hewl dida li gel wan keresteyên berdest taqîkirineke zanistî encam ew bi xwe kurseke kevneşop e lê tu dikarî gelek tiştan balkêş têxe nav. Ew bi hev re digel çar hevalên xwe çavdêriya 106 zarokan dikin. Irina Şramko ku bi xwe ji Ukrayna reviyaye Polanda, dibêjit ev waneyên online harîkariyek gelek baş bûn. Em her dem bi zarokan re ne. Em hember saxlemî û jiyana wan berpirsîn. Heta dema ku wan waneyên online bi mamostayên Emrîkî re hebin. Lê em dikarîn bihnekê vedeyn, bêdeng bîn û pîçekê mijîl bîn, ev e ji bo me bihên vedan e. Karmendên projeyê dibêjin mamostayên welatên din jî beşdariyê di vê projeyê de dikin, her wesa ji Berîtanya, Elmanya û Ustralya. Li gor Hilîna Frodîka rêvebera Qutabxana bajêrê Şrênivtsî, mamosta jî sûdmend dibin. Ev şêwaza fêrkirina bîrkariyê ya ku me li xwendingehê hebû cuda ye. Gelek balkêş e bo hemiyan her wisa ji bo mamostayên me. Ew beşdariyê di polê de dikin. Ez bawer dikim wê hizir û bîrên xwe parve bikin. Karbidest dibêjin heta niha pirsgirêka herê mezin nebûna kompîteran e. Xwebexşan 300 kompîter li Polenda pêşkêşî zarokan kirîne. Lê hebûna hejmara zêde ya awaran têrî nake. Raporta Ksenia Turkova, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.